Bilêrin, hinek alî hene bi taybetî yên ku dixwazin li Sûriyê Kurd bi tenê û pê bê pişt bimînin, her demê reklama wê yekê dikin ku Amerîka wê ji Sûriyê derkeve, kêfa wan tê yanî hez dikin. Amerîka bi tiştekî bi xwe tiştekî wiha negotiye, meselen nizanim yanî xerîb dibînim. Meselen ew kesê ku dibêjin Amerîka biryar daye yan jî Donald Trump biryar daye ku ji Amerîka derkeve, van gotinan ji ku derdixin? Tiştekî xerîb e. Yanî televîzyoneke Amerîkî heye bi navê NBC, toreke medyayî ye. Dibêje Wezareta Berevanî ya Amerîka Pentagon plan dike ku hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne. Lê Amerîka bi xwe ev tiştan negotiye. Ne Pentagonê gotiye ne jî berpirsên bilind yên Wezareta Berevanî ya Amerîka berdevkên wezaretê jî negotine. Ev NBC dibêje, îdia dike ku Donald Trump girîngiyê dide vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê. Nûnera Mesedê li Washington Sînem Muhammed jî got ku heta niha yanî ji Rûdawê re dibêje texmîn dike ku Donald Trump di rojên bê de helwesta xwe ya dawiyê di derbarê pêşeroja hêzên Amerîkî de li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bîne ziman lê Amerîkiyan temaşevanên hêja Amerîkiyan negotine ku ew ê ji Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê derkevin. Yanî kesê yekemî li Amerîka Donald Trump negotiye, heta berpirsê herî biçûk yê Amerîka. Yanî heya niha hûn dizanin rêvebiriyê nû ya Trump nû hatiye. Heya niha gulê em dibîsin ragihandinê ye. Hinek dibêjin derdorê Trump dixwazin vekişin. Yani ji Sûriyê hêzê xwe jor vekişînin. Lê em dibînin Trump jî hîn heta niha ne zelal in vê ew ye. Ew jî gotiye em ê binirin hîn me ne me qerar nestandiye. Ez texmîn dikim rojê pêş de çend rojê pêş de ê qerar bistî ji bo Sûriyê. Yani ev ye gelekî girîng ji bo me. Me jî gelek name ji wan re şandiye ku em dixwazin hêzê Emerîkî niha li Rojavayê Kurdistanê baş Bakurê Rojhilatê Sûriyê bimînin. Heya em bigirin çareseriyekî ji bo hemî Sûriyê. Ev gelekî girîng in bo me û em hêvî dikin ku ev tişt rastî berdewam bibe.